Rast! Amade be! Rast! Amade be! Şiyar be! Û yekînên me yê parastin, yekînên parastinê jin di destpêkê xwe de bû û bi biryar tev digeriyan ku hemû êrîşên li ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan di wê tekoşînê de cih bigirin û erkê xwe bi cih bînin, xayînan, dijminan destê xwe dirêjî komutanê nemir şehîd xebat kirin û şehîd xistin. Dubare dikin û sûda me wê mezin dubare bibe bi serkeftinan, bi parastinê gel û mezinkirinê destkeftên gelê Kurd wê mezintir bibe. Ji bo vê em dibêjin dawiya şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Di şehadeta Ferman Hevalê Xebat de em wekî hêzekî YPG'ê em soz didin şehîd Xebat em tu carî xwînê wî li erdê nehêlin. Ji min re Tu carî Erdogan nebêje no em ê xwe derbasî axa Kurdistanê bikin, em jî wekî hêzekî YPG'ê em ê bersîva wî giran bidin. Em tu carî. Wek parastina YPG û YPJ em ê azadiyekî mezin ji bo gelê Kurd pêk bînin. Hûra em li me bûne ji bo bîranîna Şehîd Xebat em tim soza xwe ji bo Şehîd Xebat em nû dikin. Em xwe bejnê xwe li qarşî Şehîd Xebat ditewînin. Nê îro salvegerê Şehîd Xebat bû. Em em wek jin YPJ bersiv bersiva me ji bo Şehîd Xebat li qarşî dijminê me Tirk êrîşên ku kir ser Efrînê bên avakirin yan çêkirin. Em ê Efrînê ji bo dijmin bikin Guristan ku em nehêlin kes nê.